Diya Gulê jê re gotibû, Gulê can, dema razanê ye. Sibe tê zû herî dibistanê. Ji ber wê divê tu razêyî. Gulê got, Dayê saet çend e? Diya Gulê got, Saet neh e. Gulê got, Wele rast e, dema razanê ye. Piştre dîsa got, Dayê ez ê sibê saet li çendan rabim ji xewê? Diya Gulê jê re got, Sibehê li 6:30 heftan ez ê te şiyar bikim. Gulê çû odeya xwe ku razê. Wê demê Gulê fikirî, Gelo ez ê çend saetan razêm? Êvarê saet ji dehan heta sibehê heftan gelo dike çend saet? Gulê rakir saeta odeya xwe û jimart. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh. Belê heke ez di dehan de razêm, ez ê neh saetan razêm. Her zarok jî divê herî kêm heşt saetan razên. Baş e zarokno, ka werin berî ku Gulê razê bila me fêrî saetê bike. Saet aniha 12 ye. Aniha bû yek, bû dido, bû sisê, bû çar, pênc, şeş, heft, ava bû heşt, ava saet bû neh, deh, 11. Dema ku dîsa tê cihê xwe yê berê dibe 12. Ji vêya re dibêjin tûrik, ha ji vêya re jî dibêjin xulek ji mêr. Dema ku tûrik û xulek ji mêr digihîjin hev derbas dibe yek saetek. Rojek 24 saet e, saetek jî 60 deqîqe ye. Deqîqeyek jî 60 kêlî ye, ango saniye ye. De baş e zarokno. Niha saet ji dehan dibihure pênc deqîqe. Dema razana Gulê ye. Şev baş Gulê can, şev baş zarokno, xatirê we.